Li Diyarbekirê nexweşiyek di nava golikan de belav bûye ku hîn nayê zanîn nexweşiyek çawa ye û çavkaniya wê çi ye. Li 5 gundên girêdayî navçeya navendiya Diyarbekirê Sûrê yên bi navê Şemamê, Koşkê, Dara, Ax Husên û Medrebê di nava salekê de nîvê golikên ku Xwedê didin an korin, an astekdarin, an jî dimirin. Ajalvan dibêjin dema rewşwisa be jî dikevin tengasiyê û xwedîkirina golikên ku nabînin jî ji bo wan zehmetiyan derdixe olê. Bîst royê çêbîye, her çavê kor e û mêzekirina jî zor e, em lê mêze dikin, em ê xwedî dikin. Em ê lê binêrin heta karme em ê lê binêrin. Em ê lê mêze dikin. Bîna bebike em ê lê mêze dikin. Ya حتى حبكي مريه حبكي زاتا كورة من أني عمليات كريه أديس عمليات أي بشخصة أو بيوينه حيوان ما أكثري بردافجن دوغم دكه أما بردافجه يعني تام دوغم خدا نه حيوان دافجه مثلا أفا إيمه بيسحب Li gundên ku ev nexweşiya nediyar peyda bûye bi tevahî 15 golikên kor hene. Ajalvan dibêjin ev saleke ev rewş derketiye holê û didin zanîn ku wan ti caran nexweşiyek wisa nava ajalan de nedîtibûn. Şileka min avis bû za cêwê kanî her du jî golik mirî bû min çû hevkî golik sen golik jî kor derket. Gerînendehiya çandiniya Diyarbekir derbarê nexweşiyê de daxuyaniyek belav kir û heta mejekirin tîmên gerînendehiyê numûneyên xwînê ji ajalan standine û bo Enstitûya Kontrolê ya Beytariya El Ezîzê hatiye şandin û de encam bo raya giştî were ragihandin. Bang li hemû ajalvanan hat kirin ku rewşên wisa bo gerînendehiyê bidin zanîn. Tîmên gerînendehiya çandinî û ajalvaniya Diyarbekirê li ser vê mijarê lêkolîn daye destpêkirin lê cotkar di vê baweriyê de ne ku sala derbasbûyî hişkesaliyek gelek zêde hebû û dermanê li nava zeviyan hatî raşandin jî di nava axê de winda nebûye, ew derman bûye sedem ku di nava golikan de ev nexweşî peyda bibe. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.